Pêşengah tê dikin. Taybet tîma Liverpool ku hinekî asta wana li dor encamên wan û xalên ku kom kirine li tîma Arsenal baştir be. Najê me pê grafik bêtir behs li ser rewşa evan du tîma bikin da bizanên di borî da û di werzî sal rewşa wana çawa ye. Em ê bi slayda yekemîn dest pê bikin ku amarên wana destpêkê deve werzê demê Behs li ser bikin Arsenal destpêkê me îmajet bi tîma Arsenal bikin ku Arsenal destpêka werzî sal astek baş bi serkidatiya Unai Emery pêşkeş kirine ev rahênerê Îspanî piştî wergirtina posta rahêneriyate vê tîmê li piştî nizî 19 salan li çûna Arsene Wenger destpêkê werz destpêkeke baş nebû li piştî şikesta li hemberî Manchester City herwiha Chelsea di pişt re ew tu yariyekê rastî şikestê nehatîne û tenê yariyekê ku gera borî bi li hemberî Crystal Palace wek hev mane 10 yarî heft serketin du şikest. Min îmaja pê kir li hemberî Manchester City û Chelsea bû. Ek wek hebû li hemberî Crystal Palace 24 golên wan tomar kirine. Ek li baştirên êlên êrêjberên Premier Leaguê di werzê as di werzê îsal Premier Leaguê de bi serkidatê Alexander Lacazette Fransî herwiha Aubameyangê Gabonî 13 gol jî li ser hatine tomarkirin. Rewşeke xirab lê la bergirê tîma Arsenal heye û Unai Emery di evan 10 yarên borî de tu çarenivîsek tu çareseriyek ji wê êla bergirê nedîtin egel digel sêkuçkeya Liverpool di yariya îşev jî hosa berdewam bin êla wan a bergiriye çi guman nîne ew ê rastî şikestnê bibin. Di beramber de tîma Liverpool ku wan jî astek baştir îsal ji mîna salên borî pêşkeş kiriye. Di pila duwemîna rêzbendiyê tên 26 xalên wan hene. Diger Manchester City Arsenal jî li pila çaremîn tê ku 22 xalên wan hene. Liverpool hevpişkî digel Manchester City li pila duwemîn tê bi 26 xala. Lê Man City golên wan a baştirin ji ber yekê li pêşengê tê. Liverpool jî 10 yariyên wan encam dayne. Heşt serketinên wan hene digel tîma Manchester City tu yariyeke rastî şikestê nebûyne, tu tîmek nebûye werz îsal milê xwe li milê tîma Liverpool bide wana rastî şikestê bike û em ê çaverê bikin demjimêr 8:30 xulekê îşev aya Arsenal wê bikarin Liverpool ji bo carekê min li piştî 10 yariyê ne werzê rastî şikestê bike yan jî ew jî bibin qurbaniyên Tîma Reds wer beramber bûnên wan du caran beramber bûne û 20 golên wan tomar kirîne û tenê çar gol jî li ser tîma Liverpool dev werzê 10 yarî hate tomar kirin. Ek li baştirin êlên êrêj berê di werzê sala Premier League. Amarên wan ên rûbirûbûn di mêjûyê de dabizanên di mêjûyê de di Premier League tenê ev her du tîmen çend caran rûbirûyê hev du bûne. 52 caran Arsenal û Liverpool ji hevrikên Premier League England rûbirûyê hev du bûne. Pişka Arsenal 15 serketin, lêre jî amar bêtir ziyatir ji bo Liverpool in. 19 serketin Liverpool dest anîne, 66 gol yarîkerên Arsenal di evan 51 yariyan tomar kirine di beramber de yarîkerên Liverpool di mêjûa Premier Leaguê 81 caran gol li hemberî tîma Arsenal tomar kirine. Yarîkerên Arsenal anku tîma Arsenal li hemberî Liverpool 12 clean sheet hebûne ke wata 12 yariyan tu golek li ser wan nehatine kirin. Liverpool jî li hemberî Arsenal 17 clean sheet hebûne ke wata 17 yariyan tu gol li wan li hemberî Arsenal nehatine kirin û Di evan 52 yariyan de yarîkerên Arsenal 88 kartên zer wergirtine, di beramber de yarîkerên Liverpool jî 75 kartên zer wergirtine. Slaydek din her li ser rewşa evan her du tîman diyartirîn du yarîkerên evan tîman bêguman êrîşberên wan ên serê rim Alexander Lak biburin Aubameyang li tîma Arsenal herweha Sadio Mane ev reşê Senegalê li tîma Liverpool. Destpêk Aubameyang da bizan rewşa wî çawa ye û Çi astek werzî îsal digel tîma Arsenal pêşkêş kiriye. 10 yarî nû encam dayne. 694 xulekan beşdarî ji bo Arsenal kiriye di Premier Leaguê. Ev amar tenê ser Premier Leaguê ne. Heft golên wê tomar kiriye. Golkarê Premier Leaguê herwiha golkarê Arsenal jî de ve werzeyê de 99 xulekan golek tomar kiriye. Yani her 99 xulekan carekê golek ji bo Arsenal tomar kiriye û ek asîsta wî jî heye. Di beramber de Sadio Mane Senegalî û êrişberê tîma Liverpool neh yariyên wê encam dane, ek yarî kêmtir 792 xulekan yarî kiriye, şeş golên wê tomar kirine li pila duemîn tê 132 ango di 132 xulekan de golek tomar kiriye û tu asîsteke wî jî di werzê Îsal nebûyne. Ev ê carê du yarî kirin din ew jî êrişber in. Alexander Lacazette ev mirovê Fransî herwiha Mihemed Salah mirovê Misrî da bizanê rewşa wan a werzî sala Premier Leaguê çawa bûye. Lacazette 10 yarî 715 xulek çar gol tomar kirine, 179 xulekan golek tomar kiriye û du asîstên we hebûne. Golkarê werzê borê Premier Leaguê Mihemed Salahê Misrî. Werzê sal rewşa wî ne baş bûye di destpêka werzê lê hêdî hêdî ew ber bi gol tomarkirinê diçe û astek baştir jî ji bo tîma Liverpool. Pêşkeş dike. Deh yariyên we encam ne 854 xulekan. Yarîkî ne ji wê Liverpool li Premier Ligê pênc golên we tomar kirine, duwem golkarê tîma xwe ye û 171 xulekan carekê ev mirovê Misrî golek ji wê Liverpool tomar kiriye û çar asîstên wî jî hebûne li ji rûyê jimarên asîsta ve xizmeteke baş ji wî Liverpool kiriye. Du yarîkerên din ew ji golparêzên her du tîman re Peter Cech li tîma Arsenal û Alisson Becker jî li tîma Liverpool da bizanê rewşa evan golparêzana çawa bûye. Peter Cech heft yarî encam dayne, 585 xolek beşdarî kiriye, tenê yek clean sheet hebûye, kewate di heft yariyan de tenê carekê gola xwe parastiye, 28 vegerandinan ku save hebûne, pênc serkeftin jî dema ku yarî kiriye ji bo Arsenal bi dest xistine. Di beramber de Alisson Becker yek li giranbihatirîn golparêzên cîhanê, deh yarî ji bo Liverpool encam dayne, 900 xulekan yarî kiriye, dema ew şeş clean sheet jî şeş yariyan jî nehiştine torra gola wî were hejandin, golparêzê Brazîlî 19 save jî hebûyne, herwiha dema ku yarî kiribe di ev van deh yariyane jî ku li hemî yariyên Premier Leaguê golparêzê serekî bû, Liverpool heşt serkeftin bi dest xistine. Temaşevan hêja bi giştî amarên her du tîman bû ku Ev yariya demjimêr 8:30 xulekî şev dema Hewlêrê dê were.